Zivistana herema Serhedê pir sar û gelek berf dibare. Lê ev çend sal e li vê herêmê befir gelek kêm dibare û ev yek ji asta guhartina keş û hewayê tîne berçavan. Di vê herêmê de Mûş wek bajarê berfê tê navkirin û demên borî da herî kêm nîv mîtro befir dibarî. Ev dîmen ji gundê xanika Malazgirta Mûşê hatine kîşandin û hin cihan kêm hin cihan jî qet befir tune. Niha ji ber ku befir kêm dibariye, hêj jî gelê herêmê pezê xwe li derdorê gund diçêrîne. والله چهار سال بیشم ایسال برتنه سال بیشم شلید باره چمور بری قاصدن چمور زحمته هاوینا رندشی لیزرستان زحمتای پره آن جی برف هنده که برف کت سرابو بری قاصد دبارا هنده که پس بردن دربا Li herêmê dem dem berf tê, lê heya rojadîn piranî ber dihele û sedema vê yekê jî karê şivana berdewam dike. بازم به هندر دابد یعنی روی نسکی سی خرار که 20 تنکه جهت شه که ها خوش دبیان بردن در و یعنی وی جفای هم نکنم بشین و ایشی آنجی باو کاری میه هم نکنم یعنی درجه بردن باشه جه خیشتری بیشی هم نکار ایشی دنیب کن Ji ber kêmbûna berfê, berxikên ev sale jî bi rehetî ber derê govê bi kêf dileyîzin. Lewra demên pir befir dibarî 20 torba alif didan pezê xwe, niha 4 torba didinê. Lê ji bo kesên alif û yêm difiroşin zarar e. Kadir sezêne ku firotina alifê dike wiha axivî. Eva her sal ez vî işî dikim, em kîlokayê din 300,000 emega xwe dernaxe, perê mazota xwe dernaxe, perê bîçera xwe dernaxe. Ev guhartina di hewayê da çê dibe, ji bo hin kesan belku bikêrhatî be. Lê tê diyarkirin ku guhartina xwezayê da ji bo cîhanê û mirovahiyê tehlûkeyekê mezin e. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Mûş.